Silav hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro bi hev re kekeka şil çê bikin. Kerem kin werin em dest çêkirina keka xwe bikin. Ji bo kek malzemeyê me ev in, çar heb hêk, paketek vanîlîn, paketek toza pişpişandinê, sê kevçiyê xwarinê qaqao, piyanek arvan, piyanek rûn, piyanek şîr, piyanek şekir. Ji bo sosa wê jî 50 gram çikolata bîtter, sê kevçî qaqao, ji weka tilîkekî ji piyanekî kêmtir şekirê hûr, nîv piyan rûn û piyanek û nîv jî şîrê me heye. Em ê destpêkê de keka xwe çêkin, ji bo wî em hêkê xwe û şekirê xwe bixine kasa xwe. Û heya Spî bibe em ê şekir û hêk nava hev bixin. Îdî em ê vêga şîrê xwe bixine navê û rûn û vanîlînê xwe jî em ê bixine navê û em ê dîsa li hev bixin mîkserê. Îdî em ê vêga malzemeyê xwe yê ziwa bixine navê, divê em malzemeyê xwe yê ziwa li moxilê bixin. Dema ku hûn li moxilê bixin keka me bêtir dipişpişe û tama wê jî bêtir xweş dibe. Û em ê wisa hinekî dista li hev bixin, dû re em ê bi mîkserê li hev bixin. Em ê vêga pilora xwe hinekî wisa bi spatulayê li hev bixin. Derdora wî jî em ê bidine hevê. Û hinek rûn di binê piyana me de mabû, me wê jî xiste tepsiya xwe, me tepsiya xwe jî binê înakê wisa rûn biheskînin. Wî demê vêga pilora xwe bixine tepsiya xwe û me firûna xwe jî di 180 dereceyê de vekiriye. Firûna me jî germ dibe û em ê bixine firûnê weka nîv saet 40 deqeyê ew ê di firûnê de bipije. Belê hevalno keka me di nîv saetê de di firûnê de pijiya. Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Keka xwe her û daîm di firûnê de eger hûn bixwazin çawa pijiyaye her daîm di nêvî de kontrol bikin. Ger ku darikê we hevîr mevîr pêva nê pijiyaye kêlek ji nêvî zûtir dipije. Ji kêlekê kontrol nekin ji nêvî wisa kontrol bikin. Em ê vêga înca çend wisa darika ji tê de bixine navê qulika tê de vekin. Ji bo gava me sos lê kir Bila sosa xwe delal bikişîne nava xwe. Îdî vêga em ê keka xwe weka pênc deqe bêlin bila ew kela wî germ jê hare em ê ji di wê naberê de sosa xwe amade bikin. Em ê ji bo sosa xwe ji xeynî bîtter çikolatayê em ê malzemeyê xwe tev nava hev bixin û em ê deynine ser agir kelek dido em ê lê bînin. Em wisa pêşî hinekî li hev bixin dûr em deyne ser agir. Em vêga kika xwe parî bikin. Piştî me parî kir em ê hinek sos lê bikin. Em vêga ji sosa xwe çoçkekî li kekê bikin dû re em ê çikolata xwe bixine navê. Heta em hinekî dinê jî dikarin lê bikin. Gel van kêleka jî bibe. Û em ê vêga jî çikolata xwe bixine navê û em ê wî jî bihelînin. Ew sosa me mayê jî êdî em ê lê bikin û heya sosa xwe bikişîne wisa nava xwe û bicem de em ê hingê pêşkêş bikin. Belê hevalno ger ku hûn bixwazin em şîraniyê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, layekekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê, ji TikTokê û ji YouTubeê jî bişopînin. Saet û noşîcan be ji we re navê me Kevaniyê Êlhe.